Fadil abê. Ma lao ez weke diye ke wê girêdayî min kî tê nikula serê min. Xeyê wekîlê te bê evanê ser bîlgîlyar gerê. Ê lao Giştê vê em öğretmen em mamoste ne. Ew jî mamoste ya. Ew jî mamoste ye. Erê ez zanim. Elmê biyolojiyê ma te. Ma ez arşîva çê dikim ma ê te û ê xalê Dewrêş û ê xalê Brahîm û îja îja 23 heb bandê berê kevn ê şêstî li cem min in. Îja min wana giş top kirine û davêm YouTubeî û îja vana gerek dîroka me yê gere wenda nebin. Gerek kilamê te wenda nebin, ê xalê Dewrêş wenda nebin, ê Brahîm wenda La nebin. ma tu ga la la bevkî la. Vekir vekir. La ma Faruk Mehmetkî Hezro heye ji Diyarbekir. Mehmetkî Hezro. Îja Hesilê wî ji Hezro ye, mala wî li Diyarbekir e. Îja ew Husên bi xalkê wî ye. Îja hevalê hevî got qenala min navê wê Demsûyî ye. Demsûyî. Û îja wele perakî xweşik jî da min û ji û çincî ay bêşê wê de û divê ez top dikim dora 240-50 hebî û divê ez nema kanim divê pir û behr û li her derê û ez nikanim. Çi top dike? Kilama. Ê te? Erê. Pir ma, qedî pir. Pir ma heftê sal ji 50 sal em dibêjin. Ev 50 sal dibêjin. Ma ê te jî û ê xalê Brahîm û ê Dewrêş ê wekî din. Te te Şêx Musê Olaqî bihîstî? A. Kilamik wî li cem heye ma vêtî înternetê û yek jî mesela heye mesela te anka guhdarî bike niha guhê te pir baş e. Tê zaniba kî ez ê dawiyê vekim tu tu wan nas dike guhê te pir hênî wan e. Olaqî jî dengbêj bû ha. Ev banda wî li a bavê min bû îja li cem min e. Îja min xistî qeydê me ew jî avêtî YouTubeê. Li cem Eliyê Siltê apê min jî pir bû nê te ha. Eliyê Eliyê Siltê Eliyê Eliyê Miheme. Mihemedê Naîf. Ew jî pir ji te hez dikir bandê te giş cem wî hene. Giş çi kilamê te wî giş cem wî. Giş me anîne cem xwe. Anîne? Erê. Hew hinek li cem Qutbidîn mane. Îca te got hûn ji kî ca eşîrî ne, hûn ji ku hatine, çî şêwe li Kufragê bûn ne Îzolî ne hûn. Em ji eşîra Îzolî ne. Em biraziyê Betalgazî ne. Û em ji Kufragê Tu dibê dikê Semsûra, dikê Safsûra. Safsûra Adıyaman e? Na na, Safsûra ji Kuvragê dika ê Îzola ne wey. He. Ê Îzola. Îca Îzola berê giş top bû li Meletê bû. Pirr ma. Hesen hebû. Li Urfa. Yê digo Hesenê Tûjik. Tu zanê. Yê digo Hesenê Tûjik. Îca digot bira azan tune be. Û me îzola yekî me îzola Hesen kuşt û îca em bela bû hinke çû Sirûcê hinke yanî ê pir li hêla Urfayê Sêregê û Sirûcê wan. Li wir pir in. Îzolî li wir pir in. Malatya rabûn he? He ji tirsa reviyan. Yanî dîsa kurmanc in hevdu kuştine dîsa hat. Erê ema kurmanc heta hevdu nekuje kurmê wan naşkê. Çawa bi çola kevin ma. Erê bi xwedê. Ema kufrage kufarî ye ne ware pir dikevine ne ware ew pir kevin. Wela kalkê me û bavê me ji têr mezin bû. Êja tu Çend zanê. bavê we hatibû mesele yanî? Çend heta tu zanê bavê te çende hatiye? Bavê bavê me em heta heylo zanin û jê pê min nizan. Heylo Temê heydo û Qerê heydo û Beytaşê heydo û Farê heydo evana giş hebûn û û jê pê ve Em nizanin ji heylo wê de em nizanin. Yani çend bav mesela bavê te û kalkê te û çend heba digê? Jê heydo. Sê heb. Sê heb tenê. Erê. Wê din jê wê din tu nizanin. Ya û şax şaxî ne. Şax şaxî. Şax şaxî bûne. Ji beytê şenik zêde bûne, ji emo hinik zêde bûne. Ji temo hinek zêde bûne. Ana bavê me Ozman e û bavê wî Reso yê, Reso lawê Temo yê, Temo lawê Heydo yê. Qediya. Qediya. Ê mesela ma Beytêş. Beytaş lawê Şêxko yê. Şêxko lawê Beytaşê. Beytaş lawê Heydo yê. Tamam. Ew jî çar. Emo Ezîzo lawê Emo yê. Emo jî lawê Heydoyî Tomo. Yanî mala apê Heneş. Heneş lawê Heydo yê. Heydo lawê Qero yê. Qero lawê Heydo yê Tomo. Em heta vira zanin û em zanin Seyd Betalgazî jî Çû Qeyserî Rom, îza Homanê Hom Bilgî padîşahê wan bû. Fîlmê wî jî heye. Ji Uqbe Qadî, Uqbe Qadî jî mezinê Meletê bû. Çû qîza Homanê Hom ji Uqbe Qadî re anî. Kesikî nikarîbû wî anî. Û Xwedê mersele ev û kî tê dibê em ê bê. Ê kurê hûn bê ez ê qala şifêriya xwe bikim. Ez ê qala cotê xwe bikim. Ez ê qala pezê xwe bikim. Ez wir dipeyivim û ez im. Ez ê bêm çi? Newir Hecî Celal. Û badê birê min çawa newirê? Ka mesela te û Metînya çi bû Metînya? Çilo? Te û Metînya çi anî li te? Dê dê Çi anî serê got hevdu? dê ba Tu berê bi devkî mersela Qereçolî çawa bû çimkî ez Xebera didî ya. miletê. Metînya xebera didî ya. Na, Lama bira berê min mersela çi Qereçolîya bibê. Roma min çir jêr dayî la û gavên jêr dayî la. Wele ma min çir jêr dayî. Ewere ha. Ya Metînya hefsicê dikeve çavê. Xweşik. Hela Qereçolî li Zozanê Rindo de ye. Ew hêla Serhedê ye. Îja mirin wan. Nakevin ber. Min peyva te bi şekil. Ne pişta Siwêregê Qereçol. Bine ana dinya bûyî wek tu nokal kevirxê. Her kesê bela bûyî. Berê li pişta Siwêr li Zozanê Rindolê bûn. Îja got mirin me hene got li Qizila va şêrê.